Devera Elegezê yek ji deverên herên mezin ên Êzidiyan e li welatê Ermenistanê. Ev dever 12 gundên Êzidiyan bi xwe ve digire ku tev daniştiyên wê jî Êzidî ne. Bi ser paytextê Ermenistanê Êrîvanê ve ye. Vê carê li Êzîdxanê de em ê behsa van gundên Êzidiyan bikin, dîroka wan û xelkê wê jî çawa hatiye vê derê. Berê de kal bavê me hatine vî gundê hanê berê navê berê riya cê re digot Qundesaz îsa çend sal e çend sal e navê hatiye guhertinê Navê biye riya teze. Têva çarda, panzda da kal bavê me hatine, gundê me de şêx tune bûne. Îca gundiyê me hev tov dibin, diçine malê gundê mala gundê Mîrekê, wê derê mala Axelera dimîne, mala Kok Axa dibêjin dimîne. Çûne wê derê mala Şêx Hemzê anî Nebira. Mala Şêx Hemzê anî Nebira pênc kurê Şêx Hemzê bûne. Ge çûne emrê Xwedê, niha eva wî gundî de mala Şêxûbekir e. Berê kalê me digotin, kal bavê me digotin rema Şîxadî wan be, esa jî Şêhemzê be, kekê Şêhemzê. Bi wan re digotin kulkê bavû. Belê. Sonda wan a kulkê bavû. Ya Şêx Hemzê ez vê niha dinê ki pê bihese ya Şêx Hemzê dayîna Xwedê dabîye ilm beyt gele zanibû. Qeblê çi ilm beyt hebîye qebl hebîye Şêx Hemzê bal Şêx Hemzê hebû. Gundê me Gelek kevnar e, nava van gundê Êzdiya de gundê me Gulapê kevnar tîva 1724 ji deşta Kerbelayê orta Tirkiyeyê û Iraqê wê derê koçber bûne hatine vî yalî. Hatine pêşî hatine yaliyê Ûşiyê gundê Ermeniya bûye wî yalî mane ber germê teyax nekirine. Û hatine derbazî vira bûne. Derbazî vira bûne û jiyan kirine. Hîmlî mijûl bûne heywan qarkirine leva. Hîvî hîmlî wadê mijûl bûne û wisa jî xwe xwey kirine. Gundê me Nava Ermeniya de, nava Ermeniya de xwe gelek rehet, gelek xwe azad ça divê xwe dîtine jiyana xwe. Her li nav gundê Riya Taze de ku tev rûniştiyên wê Êzidî ne, peykerê Emînê Evdal heye. Ku Emînê Evdal jî yek ji rûnakbîrên mezin ên Êzidiyan bû di vê derê û nav û dengên wî li nav tev Êzidiyan de heye. Her ev xwîndingeh jî bi navê Emînê Evdal hatiye çêkirin. Em ê biçine jor ve, em ê rêvebirê wê bibîn û dîsa bizanibin çi li nav de heye li gel me were. Mamosta silav. Tu çawa nî? Başî. Spas. Gelek spas. Ev xwîndingeha Emînê Evdal e. Emînê Evdal jî ronakbîrekî gelek mezin e, nav û deng e. Gelek spas kêfxweş bûn heger me hûn vê derdîtin lê em biçin jorê tu ji me re hinekê behsê bike. Behsa Emînê Evdal ke, behsa xwîndingeha we bike hûn di vê derê de Çi dixwendin, behsa çi dikin gelek spas. Emîne Evdal min got wekî tev nivîskarê di Êzdiya gele malê di Êzdiya ça pilên destê Tirkiyeyê de reviyane hatine derketine ji Erez derbazî Leynakanê bûne. Niha navê Leynakanê Gumrî ye. Hatiye wê derê cihê zarokê bêxayî çaxê hene. Wê derê de hîn bîye. Paşê derbazî mekteba Rewanê Texnîkumê ya ser navê Kurmanc Êzdikî wekî heye hîn dibe. Dişîne gundê me de ça dersdarê zimanê Êzdikî. Ew Çapa çend sala dixebite dersdar, paşê diçe xwendina xwe dest pê dike dîsa pêş de here. Dive ça nivîskarê êzdiya, ça gele ça akademiyayî xebatçiyê akademiyayî wisa paşê tê vira dîsa mektebê de dixebite, servêrî mektebê pey wê yekê re çaxê destgihastî rewanê dive diçe Înstîtûtê de Amalsaran de wekî derza bide zarokî Êzdiya mekteba diguherin dikine ser navê Emînê Evdal. Roj baş hela roj baş. Çawanî roşa we çawa ye? Pake Çi dikin? reşa me pake zaf Me spas tê tişt min re dike. behsa gundê we bike navê gundê we çi ye? Navê Hûn vê gundê der me çi dikin? Elegez e. Belê. Navê gundê me Elegez e. Em vira Dijîn bêjim seba çi bêjim. Çend êzîdî vê derê ne hûn xebata we çi ye hûn çi Gundê me de. Belê. Xebata me çi ye mal heywan bêjim bêjim yê ser xebatê ye xebatê yê ser bêjim heywan heywan xwey dike. Tu çi xweyî dikî li vê derê me tê? Em pês xwey dikin, dêwêr xwey dikin. Belê. Em mal xwe mal heywan xwey dikin. Karê kulfet vê der çi ye? Jinik vê derê şolê wan çi ye? Çi karî dikin? Mal dan, wê şixulê wan çi be? Mal dan. Heywanê xwe dikin, malê xwe dikin, malê xwe dan. A wê ku derin, mal danin, wê çi bikin? Vê derê vî gundî gelek êzîdî heye. Erê, erê. Ev gund temam gundê êzdiya ye, sê çar mal jî ermenî dimînin. Sê çar mal jî ermenî ne vira. Hûn çawa ne gel ermeniya çawa dijîn? Baş, baş, baş. Tev Ermeniyan baş e mîna bêjim tev hev ça merivek asa. Belê. Erê. Baş e tu ji min re behsê bike vê derê kulturê we, cilûberkê we ê kevin ça bû? Her herê berê yan niho guheriya? Cilê cilê me berê bêm niha jî wekî bêjim dawet didin gundê me de dîsa kincê êskî xwe dikin, dine kofiya dine serê xwe de, serê xwe girê didin wedê dawet hebe. Dîsa san kincê êskî xwe dikin. Ew xwe dan nakin ha. Qirarê xwe dan nakin. Belê. Vê derê lalişa we heye, ciyê olî heye hûn çine ziyareta xwe? Erê navê çi ye vira mala şêxa heye vira mala sorî sora ye hewara me sorî sora. Vira mala malka teze hat diz vira viyalî de mala sorî sora ye. Hemîka riya teze jî teze laliş vêkirine çêdikin. Teze çêdikin. Helay ew nîne bêjim. Helay saz nekirine ha. Helay saz nîne lê çêdikin. Ew jî lalişe wî derê çêkirine. Tu ji min re behsê bike vê derê şixulê te çi ye, tu xebata te çi ye, tu çi dikî? Xebata me ew em erdê xwe dikin. Em wira bijim kartola direşînin sîra pinca çi bêjî dikin. Heyva xwe dikin. Pêşe dixeftî mişkolê dixeftîm. Paşê nexweş ketim. Doxdo neşte bixeftim şixulê ev bikim. Belê. Erê. Naka baltiza min dersa min dixefte. Em heyva xwe dikin, neferê me dixeftin îşkolê. Gedê min îşkolê dest dore, haşvê paye. Erê. Bûka min jî xwarina zara çêdike. Em xwe re dixeftin, yola diçin, heyva xwe dikin, erd dikin. Erdê me çolê jî ceh dikin, genim dikin dê gihaye sava heywên. Belê. Ev kar yola diçin. Ev ê cureyê. Zêdetir vî gundî şixulê jinka çi ye yanî kulfet? Zêdetir karê wan çi ye? De karê wan nîvî kulfet heye gelek di çerçi re dikin nîvî jî rehet in diçin Ursê te cem zarê xwe dimînin zivistanê diçin havînê tên erê. Dê wey de şixulê gund e tu zanî. Gişkî ne nota me nakin gişk heyvên xwe nakin. Bijim zarê wan kîjan Ursê te ne û Rusayê ne ne bijim dewleta ne komek ditin wan ne ewan ne de xwe rehet dijîn vira eysa. Yê der çûne komek ditin dê bavê xwe eysa. Yê vira jî dimîne xwe re dikin yola diçin eysa. Bijim erdê xwe dikin cê Pê ceyê xwe hûn nû de dikirin. Zêdetir zêdetir hûn bi çi zimanî xeber didin, bi çi zimanî dixwendin? Em îşkolê zimanê Kurdî ye. Belê. Zimanê Ûrsî ye, zimanê Angilîzkî ye. Û ya filey ye. Vira em gelekî filey xeber din. Lê hûn nav xwe de li mal de bi çi zimanî li gel kulfatê xwe, gel mala xwe de Em mala xwe de neke zimanê xwe xeber didin gelek. Em zimanê xwe. Lê em herin rewanî cihê mayîn kêleka me ermenî be em ermenî xeber didin. Lê mal de hema se naka jî. Naka jî cînarê me gi miletê me ne em zimanê xwe xeber didin. Zimanê xwe em xeber didin. Zimanê me ne Ûrsî ye oqa tune vira. Hezarê yek zanibe dibêjim yê Bi çi zimanî dixwendin li xwîndingeha? Ziman Ermenî. Ermenî dixwîne. Kurdî jî tê de nîne? Kurdî jî heye. Kurdî jî. Kurdî jî dezdara me Kurdî jî gundiyê me ye. Belê. Erê. Ji min re behsa vî gundî bike, hûn di çawa vê derê dijîn, çend malî êzidiya vê derê deyne? Malê êzidiya weke berê weke 80 malî bû. Noka jî çima çûne dewleta her kes xwe re ciyekî ye Rûsyayê. Vira noka me ne 40 mal maye. 40 mal pak baş dijîn heywanet mecûl dibin. Kara me ew e. Şewa zivistana me jî şeş heft mehan bin berfê de dibînin. Hûn çi karî dikin vê derê? Şolê we çi ye? Şolê me heywana min biçûkin. Heywan xweyî dikin. Karê me tune diçe. Em tije xeba tune ye. Em sibê heta bon da ramsîne. Heywanê xwe berî çîrî din, çolê din tê, êvarê tên girê didin. Tem cê ane û dikin ew edî. Karê me cew e. Belê. Her hûn vê derê heywan xwedan dikin yan werz heke bo bahar hûn diçine zozana? Na em naçin zozana. Em gundê xwe de nema. Gundan de çiyayê me hene, em berî çiya didin heywanê xwe. Êvarê tê em cî heywanê cî dikin. Lê alê destê na. Alê destê na, alê dastê diçine zozana de. Belê. Em ciyê xwe de dimînin. Em bê tu eva din hene rêzberê me hene. Em pere dine rêzbera da serê heywan Hezar dirham an 2000 e. Dinî te heta barê heta payzê. Heta payzê 7000 8000 dinî sad min der birê. Tişken tu emrê te çend sal bûn tu vî karî dikî? Em tu tu da da het berê ser erebanî dixebitî me şofêr bûm. Paşvekê diket me toşakê na toşakê distînim. Ez xwe heftê çend salî heftê heşt salî me. Hatina kal bavê me, bira miletê me êzdî hatiye têva 1826 a. Ev mehela hanê em dibên mehela nava gund ber wî ev topê hane vira nivî cîn bûne belanî hatine pêşeşka min belanî hatine vira vira çi gundê me de mehelê de cî bûne niha nivê belaniyê qurib xazê ye nivê belaniyê şe çûwa germe dê ne ewana hatine pêşa kal bavê me hatine têva 1826 hatine Belê. Hûn ji kî welatî hatine vê derê? Em ji aliyê Turkê, aliyê Romê hatine, aliyê Qersê hatine gundê Bendûrê. Belê. Kal bavê me hatine vira ji wî gundê Qundesazê pêşiya gişka ocaxa yekê daniye ku Kilê Reşo. Kalkê me daniye êdî gundî girt hatine vira mane. Îro em gele şane heval can gele şane bira Xwedê saetê bide miraz esa jî heval hogirê wî miraz eva nava nîşanekî rind çêkir ji gundê Riya Teze Xwedê bextê wî rabe Xwedê saetekî bidê da em hela me xwest îsal me got bê sêrî me yê vekira. Xwe zaf rind xay dike, pê wê hebûna xwe zaf rind e jî, hîmlî mal e, hîmlî pez dewar in, hîmlî erd e. Pê xwe zaf rind xay dikin. Jiyana xelkê vî gundî hîmlî ser erd e û ser heyanetê ye. Pez, dewar, erd, ce, genim, gîha biçînin pê malê xwe ki hîmlî ew e. Wekî birêne sed malê gundê me niha Moskvayê de tamê wan heye. Sed mal. Hindik nîne Moskva şehrê Ûrisêtê de malê wan hebe. Lê em kê vira mane, em şane vira mane. Bona wê karê ziyaretê me hene. Ziyaretê me çi ez himlî rê tê re dinim ziyaretê me mezelê kalbavê me, mezelê neferê me wekî viran e ez ewî hesab dikim xwe re û gund re ziyaret wekî em Pê wê yekê duşirmî dibin wekî me rastî kiriye vira. Hatibû derda lê bejnê lê bejnê lê bejnakê Çil bejnîngarê hatibû derda lê bejnê lê bejnê lê bejnakê Wezişa bûna lê rabû derda lê bejnê lê bejnê lê bejnakê. Dîsa kal û bava ma ye, eydê me mane dîsa cihê xwe da erefat, eyd erefatê me dîsa weke berê radibine eydê xwe, radibine rojê xwe da derbas dikin, eyda xirdine wê, eyda êzîdî ye, em eydê xwe derbas dikin, qurbana şerjê dikin, rojê xwe digirin. Weke ewa berê dawetê xwe şayê berê tê kirinê da dîsa bi strana, bi çadwê govend. Bi qerarê berê dîsa gişk diçin. Karê me em ra heyvên we mijûl in. Ev e şixula me heyvên xwe ey dikin. Xewat xewatê sa tune nebêjin wekî karê xewata bikî. Ev e şixula gundîtiyê. Karê bas ew karê gundîtiyê ye. Ev e kar em çawa dikin? Bes karê heyvên xwe dikin, difoşin, debarê dine ser hev, ekin dîkinê zivistanê dine ser hev, da şewat e. Xwarin xorekê xwe dine ser hev, cimet asa li debire xwe yolê diçin asa. Xebatê me tune ne, karê me tune cihê başqe bes qe cimet heçkî diçe xwe re Rûsyayê dixebite, xopana vir dawê de diçe dixebite xwe re dide bire. Heçî gundî tê jî xwe re hucrê heyvên xwe dike, pê mijûda xwe dike. Çimkî çativê çavê cimetê çavê milet girêdayî bû. Aqil ser xwendinê wan nediçûn. Îcar niha texmîn kirin wekî xwendin diha pêşdaanîna miletê ne ku wekî besa xeberê neçin hîn nebin. Niha hemû zarok kişk dixwazin hîn dibin. Hînbûn zaf tiştekî baş e û ku jî tên hîn dibin. Niha zarok daha pêş de diçin. Dê bav jî êdî pêş de ev dikin wekî zarok bên hîn bin. Roja wekî zarokê wana naxwazin bên tên dajê têne mektebê îznê dixwazin divê zaroka me îro em filan cî de diçin yan şixuleyê em diçine filan derê. Lê wekî mayîn zarok Gele hîn dibin. Diçin unîversîteyê de hîn dibin, ya derzartiyê hîn dibin, ya doxzirtiyê hîn dibin, ya şikilkêşiyê hîn dibin ça mîranê okê wekî bona wî tê gotinê eskerê boyîk wekî akademiyayê de dixebite ya Yewropayê de. Gelek miletê me Ne ku tenê ez dibêjim ji gundê me gelek ciya êzdî dest pê dikin ber bi xwendinê diçe. Çimkî çaxê dewlet tune milet tê kifşkirin. Ji min re bêje. Cejna îda bîtir jinik yanî kar dikin, bîtir jinik yanî şol dikin. We cejnê we çawa yne vê derê hûn çi çê dikin, rêwrismê we çawa yne? Eva çi kî? Ya îdê we. Eyd Erefatê me rojiyê me hene em rojiya digirin sê roja. Sê roja rojiya digirin sê roja nanê miriya derdixin. Yek meya dêktêmbêrê ye, meya dîka birê. Yek jî meya pêtirvar ye, fêvralê. Sê roja rojî digirin, sê roja jî nanê miriyê xwe derdixin. Hûn bêtir çi xwarinê vê der çê dikin xoş e yanî îda de îd û erefatê xwe hûn çê dikin? Seva nanê miriya? Belê. Seva nanê miriya em hemû tiştî ji seva nanê miriya derdixî. Çi xwarinê heye hebe berx goştê berxa berx şerjêkî goştê berxa be yê pêz be wisa çêdikî nanê miriya derdixî. Me ti şêx û pîrê we vê derê heyne hûn Erê. hûn çi dikin gel wan? Erê wekî em bêjin mirî gunda hebe xwedê tu mirinê nede mirî gunda hebe şêx jî tê pîr jî tê pê qirarê wan a mirî xwe çav dike. Wey lo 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 wey lo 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 Lawê go ya bedaro ya dilê min emrê de de di ovê were xaro wey lo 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 wey lo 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 de di ovê were xaro Xelet dibêjin yanî her miletek ji zimanê xwe re dibêje zimanê dayikê yanî wextê dayika mirov bi çi zimanî axift ew giring e. Hûn dayik li vê derê çi zarokê xwe re dibêjin heta zimanê wan bimînêt heta Em zarê xwe re ji bîr nekin. Em zarê xwe re zanî çi rê nîşan dikin. Kerem ke ez û tu pê biçin. Em zarê xwe re rê nîşan dikin em dibêjin Kî derê herî, kîjan dewletê herî zimanê xwe bîr nekin, adetê xwe bîr nekin. Serî ew e zimanê me re, adetê me re, rojê me re, rojê ça derbas dikin, çi cureyê dikin, kîjan rojê çi em çi bijim rojê me ew hene bêjim ziyareta ew e, ewane bira bîr nekin. Serî ew e. Badê vane zimanê xwe bîr kir, adetê xwe bîr kir tu zanbe Êdî dînê xwe dertê. Li Ermenistanê hûn azad in zimanê kurdî bixwendin? Erê, em azad in. Em diçin rewanê jî masûtkê be, avtiyê de be, diçin tişte jî bikirin ciya ev, em zimanê xwe xeber didin. Ewnan me me re negotiye çira hûn zimanê xwe xeber didin. Me yê rast gere bêje. Ermenî ze baş in. Ermenî me re heyf in. Ermenî mileteke sane ve re em dikevin tengasiya kêleka me sekinin.